Sitêrkên ku welatê min ronî dikin, xwedî çîrok in û yên dibînin û dibihîzin re dibin xeberoşka azadiyê. Her sitêrkek ji bo welatê xwe ronî bike, canê xwe da ber pakrewaniya axê. Hevrê Ezda Bawer jî yek ji wan sitêrkan e ku dibe sitargeha şevên tarî, ronî dide li ser deşt û çiyayên welat û xewn û xeyalên azadiyê dixemilîne. Hevrê Ezda Bawer, jina têkoşer, di sala 1999an li Botanê di nava çanda berxwedêriya hezaran salan de mezin dibe. Di temenê xwe yê ciwan de bi lêgerîna jiyana azad dijî û bi coş û kelecana Şoreşa Rojava biryara jiyana şoreşgerî dide û di sala 2015 de tevlî refên YPJ'ê dibe. Navê min Ezda Bawer. Dawiya 2015 tevlî bûm. Navê dayikê Şeha ye, navê bav Abdullah ye. Navê min ê malê Songül Qulat e. Li Şirnexê dayik bûm. Sala 1999 hatime dinyayê. Sebebê sebebê tevlîbûna min ser esasê şerê Rojava bû. Yanî zilma ser Rojava hate kirin. Di jiyana hevaltî û hevrêtî de bi hezkirina mezin a têkoşînê her di nava hevalên xwe de tê hezkirin. Bi dengê xwe yê zelal û xweş ji hevalên xwe re distrand û dibû coş û kelecana hevrêtiyê. Wele birîna min kûr e. Wele rêka min dûr e ne hestin ji çavê min ne barîn e. Were dayê rêka min dûr e. Ez ê derdê xwe ji kê re bibêjim. Dibêje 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 Derdê min giran e rêka me dûr e Wele ne şev û ne rojê min heye Tu ketî nav xewn û xeyalê min de. Dibêje bêje hevalê hêja dibêje Wele hestê ji çava dibarînê Gava min derî vekir bêhna kulîlkî û zozana nehat û Dengê top û topana hat û dilê min dilerize. Wala hevalê min ji min dûr ketî. Gava dilê min êşiyan. Hestir ji çava dibarîne. Di sala 2018 de li hember êrîşên dagirkeriya dewleta Tirk bi şoreşgeriya xwe ya çeleng ve bi bawerî û vîneke bêhempa li hember dagirkeriyê şer kir û li ber xwe da. Berxwedana ku bi hevrê ezdayan nav û deng dibû, ji serdemê re dibû remza jiyana resen. Hevrê Ezda di berxwedana serdemê de li navçeya Efrîn Recoyê tevlî pakrewanên azadiyê dibe. Hevrê Ezda jî bi pakrewaniyê dibe hevrêya stêrkan û heqîqeteke bê mirin ku bi sedan şoreşger li dû wê dimeşin.